Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêjan em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Ev bernama me jî li ser eqîda Îslamê ye, li ser baweriya Îslamê ye. Îdî di mijara baweriyê de jî em hatine li ser baweriya bi roja axiretê. Îdî ev baweriya bi roja axiretê jî tê meseleke fire ye. Em vêga li ser li ser ezabê qebrê em ê bisekinin. Lewra însan wexta ku bimire ev mirina wî destpêkirina mirinê ku bimire reh ji bedena wî gava derket deriyê îmtîhanê lê tê girtin. Îdî îmtîhan namîne. Îdî ji ciyê îmtîhanê, ji mekan û salona îmtîhanê ku ev dinya me ye, derbasî alema axiretê dibe. Alema axiretê alema ciyê mukafat û ceza ye. Mukafat û ceza li wir tê standin. Îdî ev jî ji qebrê dest pê dike. Heyata qebrê dibêjinê de heyata berzexê. Jêr dibê alema berzexê, heyata berzexê. Piştî ku insan ji qebrê rabû û derbasî îdî ji qebrê rabû û çû meydana heşrê huzûra Xwedê Teala Celle Celaluhu îdî ji wê re jî dibêjin dibêjin yanî merhela qiyametê. Merhela heşrê yan wî şeklê hanêkê gelek nav lê têne kirinê. Îdî ev însan ji xwe wexta ku dest bi reh rehê însan gava tê standinê li gorî gelek ayeta yanî rehstandinê mumina û rehstandina kafira jî ne yek e. Yanî ê ku însanê xerab bin, însanê kafir bin, bilxasê ê kafira we yaxud însanê zalim bin, pir zulm li xelqê kir bikir bin ya fasiq bin. Mesela va însanê wilo rehstandina wa jî ne weke rehstandina însanê mumin û salih e. Însanê salih, mu'min, rihê wa hem bi rehetî tê standinê û hem jî wilo pê re zêde eziyetê nabînin. Rengê wa, rûyê wa wilo xweşik e di ber mirinê de. Heta gelek jê bi tebessum diçin. Lewra însan di ber mirinê de ciyê xwe hem li cennetê jî dibîne û ciyê xwe yî cehnemê dibîne. Wexta însan salih be ciyê xwe yî cennetê dibîne. Wexta însan gunehkar be ya kafir be neûzûbillah ciyê xwe li cehnemê dibîne. Ji ber vê însanê mu'min dev li ken ekser diçin. Wila rengê wa rûyê wa xweş e. Însanê xerab û neqen wisa rûyê wa reş dibe wilo me'dekirî ne, qebîh dibin. Mesele ew jî ezabek e yanî ê ku ciyê xwe li cennetê dibîjin ew jî ni'metek e. Ji wir dest pê dike û rehstandin jî ê ewka ê kafira ê xeraba wilo weke ku ti Hiriyek di nav ewkekî gurzekî stiriya de be û tu rabî wê hiriyê wilo bi şidet tu rabî wê hiriyê jê ewk bikî, tu ji nav wa stiriya tu bikişînî, çawa ew hirî tedî gelek yanî ewk dibe vir de wir de yanî bi rehetî nayê kişandin. Eynî însanê kafir jî wexta Xwedê rihê wa distîne, We nazîatî nez'en te dî di mes ayetê de dibêje weke ku te wî şeklî rihê wa ji bedenê bi şiddet tê kişandin. Wexta ku bi şiddet tê kişand tabî eziyetekî zêde ye çunku rih di temamê wicûdê de ye. Dî wexta bi şiddet melaîket hiç şefqetê nakin, rehmê nakin çunku ew şexis xerab e. Yani wî dixwazin bidine eziyetê, bidine îşkencê, bidine ezabê. Lewra umrê xwe di bêemriya Xwedê re derbas kiriye, Xwedê Teala jî wê me'melê pê re dike. Miamela bi saliha re û miamela bi xeraba re ne wek hevdû ye li ba Xwedê. Êdî ji ber ku dinya te dî ciyê îmtîhanê ye, salih jî xerab jî dinyayê tev ji rizqê Xwedê Teala dixwin. Heta carna heyata ji bo îmtîhanê heyata xeraba ji heyata qenca daha xweştir e jî lê li axretê ne wisa ye. Axretê heyata xerab e, tam xerab e, yanî tam bi eziyet û îşkence û ezab e û agir e û filan. Heyata saliha jî zehf xweş e yanî. Yanî 100% ji hevdû ferq in. Îdî bi vî şeklê hanê ema ê rihê mimina gava ku tê standin mesel xwe tala wisa bi nermîtî, bi ewkîtî, melaîket wisa zehf hêdî hêdî bi şeklê ku însan eziyetê nebîne. Tabî rih ku tê standin kî dibe bira be salih jî bin xerab jî qismî eziyet tê dîtin. Yani ama ê xeraba zêde eziyet e, ê mümina jî qismî eziyet e. Mesela bê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê en insanekî ku wexta rihê wî tê standin eziyeta en ê ku eziyeta wî xefîf e weke heftê derbê şûr tiliyekî xî ew qadêş e. Ji xeyrî ê şehîda. Ê şehîda ku rihê wa tê standin weke kêzikek, weke kêçek însanekî gez bike çiqa qeder xefîf têşe cana bi xwe nahise jî ê şehîda wisa bi rehetî tê kişandin. Însan bi xwe nahesin ji ber ku bi xwe nahesin jî xwe sax zanin. Nakevin heta ferqa mirina xwe de yanî. Bi wî şeklê hanêkê. Ama însanekî ku ewliya jî be, qenc jî be, salih jî be gava ku ne şehîd be, ne bi tedî şehîd be ew en bi hindikayî weke heftê derb şûr tiliyekî ew qa qeder dêşe. Lê belê îdî ê xerab îdî ka îdî ku ê qenca ev qa bêşe ka îdî ê xeraba çawa ye îdî meriv kare li wê gorê tefekur bike. Îdî vî şeklê hanêkê yanî ji wir dest pê dike. Yanî ezab û ewk û filan ji wî ji rehstandinê dest pê dike û ê ku rehê te dî insana distînin melaîketê rehstandinê hene. Yanî melaîketin gorevê wan ew in, ew ku distînin. Ama melekülmewt Ezraîl ku em jê re dibêjin, di Quranê de melekülmewt derbas dibe, di hedîsa de jî di hinek rîwayetina de Ezraîl mesela tê gotinê. Wî şeklê meşhûr e tevî bi navê Ezraîl ku tê gotinê. Wî şeklê Ezraîl mezinê van ê ku bi standina riha meşgûl dibin, Ezraîl mezinê wa ye. Bi emrê wî hereket dikin. Wî şeklê hanêkê wezîfe wan. Wexta ku rihê însanekî standin, eger însan qenc be, salih be, ji xwe teslîmî melaîketê rehmetê dikin. Eger ew însan însankî xerab be, neqenc be, wî rihê wî teslîmî însanê wexta xerab û xerab be, neqenc be teslîmî melaîketê ezabê dikin. Îdî ew melaîketê ezabê îdî yaxud ê rehmetê li gorî emrê Xwedê Teala Xwedê çi emrê wa kiriye bi wî şeklî bi wî rihî re me'mele dikin. Îdî tabii ev jî mewzûeke fire ye. Gelek di vê xusûsê de kitêb hatine nivîsandin. Yanî yanî bilxase ê ku mesela li ser ni'met û ezabê qebrê mesela Beyheqî mesela kitabek nivîsandiye. Yanî li ser ezabê qebrê isbata wê ku ezabê qebrê heye. Ji berê de mesela weke çawa îro hinek insan Ezabê qebrê înkar dikin û dibê tune û muxalifê mantiqa û aqil e û şû ye bûye tişt mişta ji xwe re dibêjin. Halbukî ev tiştê hanê bi ayetê sabit e, bi hedîsê sehîh sabit e, bi mesele îcmaa ummetê sabit e. Tevê ulemaa sahabiyê kiram di vê nuqtê de kes îxtîlaf nekiriye. Vê paşiyê hinek Mu'tezîle vanê ku fikrê felsefê Yûnana xwendine û wilo di pencera eqil tenê de li meselê nihêrtine. Êdî eqlê xwe tabî eqlê xwe jî di seriya her her eqlî re dîtine û wehya Xwedê avîtine pişt xwe û eqlê xwe kirine esas ji xwe re xwestine ku yanî di riya di eqil tenê di riya yanî eqlê wa çi ji wa re dibêje di wê rê de herin. Evan însanî wilo ku hinek tişt eqlê wa yanî hilnaniye we ya xwe te jî di bin tesîra wan. Seydayê xwe yî Yûnaniya de mane, wanê felsefê Yûnana ew kirine, tesîs kirine, di bin tesîra wan de mane û eqlê xwe ji wa standine, ne ku eqlê ku fitrî Xwedê dayî wan, ew eqlê xwe yî fitrî terk kirine, di bin tesîra wan de mane. A ewa insana inkara ewka kirine. Inkara ezabê qebrê kirine û ni'metê qebrê û filan bêvan wî şeklî inkar kirine. Îdî vêga jî hinek te dî wî çaxî wexta inkar kirine va ulemayê mezin wek Îmamê Beyheqî wan wekî dî van ulemayê mezin ew kirine cewabê wan dane wan ji ayeta ji hedîsa ji mentiq ji eqil ji ew cewab dane wan wî çaxî jî tesîra wan nemayê kêm bûye kesî îtîbar artık nedaye ama vê paşiyê Vêga îdî dîsa bi misteşriq, misteşriqî ewka ê îngilîzîya û wekî dî ewropayîya û van ku ji wan re dibêjin oryantalîst. Evanaka îdî hê nû dîsa wan tiştê berê ku ulema cewab dane felan, vêga dîsa tînin ser zimanê hinek însana davêjin holê. Davê niholê haşa dibê ezabê qebrê tune û haşa nimetê qebrê tune û haşa nizam çi ye û filan bêvan e. Îdî wexta ew misteşrîq bi zimanê xwe dibêjin ji ber ku te dî ki navê wan navê gawiran e, navê kafiran e, misilman zêde ji wan di bin tesîra wan de namînin. Gotina wan li misilmana tesîr nake. Îdî ji ber vê îdî bi devê xwe vêga benî berê bi devê xwe digotin. Îdî vêga nihêrtin gotinê wan tesîr nake îdî vêga bi devê hinekê ku navê wan navê misilmanan e. Ama talebê wan in yanî feqiyê wan in dibin bi ders û eğitim û telîma wan dibin telîma wan de mezin bûne. Îdî navê wan navê misilmanan e, navê wan Mustafa ne, navê wan Mehmed e, navê wan nizam çi ne. Werhasilî navê misilmanan e navê wa. Ama di heqîqeten de ne bi fikr û eqîda Îslamê tefekkur dikin, fikra Mu'tezîla ya jî bi fikra wan Misteşrîqa fikrê wan tînin ji misilmanan re dibêjin. Û wî şeklê hanê dixwazin kî serê misilmana tevlî hevdû bikin. Dixwazin serê misilmana tevlî hevdû bikin. Misilman bi va tiştê hal û meşgûl bibin, bi hev kevin. Alim û ewk û filan û bêvan misilman bi daxiliya xwe bi tiştê wiha meşgûl bibin, ji bo kafir jî karibin rehet rehet tesîrê li misilmana bikin û meydan ji wa re bimîne û û kafir misilmana yanî bi eqîdê wa bileyzin û werhasî memleketê wan îhtîlal bikin û û îşxal bikin û û wekî dî Tirkiyê bi wî şeklê hanêkê yanî dixwazin misilmana bi van meselê wiha serê wa bêxine van mesela de çavê wa cîkî dinê nemîne te bi hev meşgûl bin û kafir jî rehet rehet welatê misilmana îşxal bikin zarokê wa îfsad bikin wî şeklî. Lewra va însanê ku ezabê qebrê înkar dikin ya mesela gelek tiştê dî înkar dikin heta sunneta pêxemberê me înkar dikin Heta mesele yanî gelek va tiştê wilo mesele ku yanî ku icmaa ummetê li serê heye û bi ayet û hedîsa filan yanî ispat kirîne. Gelek va tiştê yanî inkar dikin. Eva insana rojekî gotinekî di heqê kafira de nabêjin. Ne di heqê Îsraîl de dibêje, ne di heqê mesele ev zulma ku Siyon, Siyonîst dikin li Filistînê we yek kelîmekî ji devê wan nabihîzî ku di heqê wan de bêjin zulma wa bînne ziman. Ya di heqê Amerîka de, ya di heqê van fikrê dînsiziyê de, van efkarê ku mesele Marksîzmê, dînsiziyê di heqê ewka de we ya xwe di van felsefê ku nû îcad kirine, deîzm ku dibêjin înkara nubuwetê tê kirinê. Mesela înkara yanî werhasil gelek tiştê ew têne kirinê a yanî dînsiziya mehed yanî insana ji binî ji binî ji Xwedê diqetîn wan efkarê wisa batil 100% kufir. Tiştekî kelîmekî rojkî di heqê wan de nabêjin. Ewk nakin daîmî hema wilo va meselê ewk tîne holê û ku dî misilman serê wa tevlî hevdû bikin û wa bîne seviyeke ku miseîd bibin ku kafir wan îfsad bikin û wan ji kafira re hazir dikin ku kafir karibin wan îfsad bikin. Çunku hedîsa pêxember wa di heqê pêxember de dixine şüphê de, di heqê hedîsa dixin şüphê de, di heqê gelek ayeta de di vê zemanê wê derbas bûye nizam çi bûye wan dixine şüphê de. Werhasilê bi wî şeklê hanê kar û îşê wan. Ji kafira re xebatê dikin ji bo ku kafira ê zarokê misilman re bîne seviyekî ku kafir rehet karibin li wan tesîrê bikin. Îdî tebî yanî temamê ku vî îşî dikin tev ne niyetê wa xerab in. Yanî tedî ê ku serê va îşa ê ku 100% niyeta wa xerab e. Yanî ne ku îştîhad e, ne filan e, ne bêvan e, ev ya 100% niyeta wan xirab e û ji 100% îfsadê dikin. Lê belê hinek însan jî têne oyîn û leystika wa. Hinek însan jî di bin tesîra bi niyeta qenc di bin tesîra wa de dimînin. Hinek însanê ku wilo niyetê wa saf in, xalis in, ew kin, niyeta wan ne xirab e, ne menfî ye jî ama di bin tesîra wan de mane. Ev însan jî cana ji wan re dixebitin bi nezanî. Êdî ji ber vê nake em di vê nuqtê de em ê inşallah ji hev re bêjin. Êdî tedî qebir ewka yanî menzila ewil e. Menzila ewil yanî mesela îstiyasona ewil ku însan derbasî axretê dibe ya ewil qebr e. Yanî heyata qebrê, heyata qebrê ne ew e ille gere însanek bikeve nava qebrê binê erdê. Yanî însan ku piştî mir, rih ji bedena wî derket, heyata qebrê, heyata berzexê jê re dibêjin, ew dest pê dike. Îdî tedî Xwedê jî di Quranê de behsa heyata berzexê dike, dibê we min weraihim berzexun îla yewmi yub'ethûn. Di pişt wan re yanî di pişt mirinê re ku însan mir artiq berzex heyatî heye, heyata berzexê heye heta roja ku însan êdî ji qebra rabin bêne be'skirin yanî ji qebra rabin hene huzûra Xwedê ji bo hesab bidine Xwedê. Heta wê rojê re heta rabûna wayîn ji qebrê a ev ya jêr dibe heyata berzexê. Berzex yanî weke ku bêjin salona neqeba dinya û axretê. Neqeba dinya û mesele heyata ewkê yanî heyata be'sê wek salon salonekî ye. Tebî însan di qebrê de wel însanu fil qebrî yeteerredu li fitnetin feyeseluhul melekan. Xwedê Teala Celle Celaluhu hikmetke wî heye belkî her hikmetê Xwedê Teala em fehm nakin eqlê me nagîjiyê de. Xwedê Teala berî ku insan piştî ku mir û çû qebrê a di wê dirê de yanî mesele ewk dibe Xwedê Teala îmtîhanekî dide pêşiya insan. Tabii îmtîhan jî belkî carna insan hene heyata xwe ji bîr dikin. Yanî çi heyata ku kiriye û xerabî û ne û ku filan û bêvan belkî kiriye ji bîr kiriye û wexta ku hemen wexta ku Xwedê Teala hemen wî bide ezabê bê ya Rebî ma ka min çi kiribû tu vî ezabî didî min ji bo ku ew gotin ji însan re ku va Xwedê Teala haşa edaletê nake neyê qelbê wî belkî hîkmetek jê ev be Xwedê Teala îmtîhaneke wisa kurt di qebrê de tîne pêşiya wî. Di melaîketa Xwedê Teala dişîne ser ser însan û ew melaîket jê dipirsin. Evet bê Rebbê te kî ye, pêxemberê te kî ye, tu li ser çi dînî bûyî, birayê te kî bûn, xwehê te kî bûn, te biratî bi kî re dikir, te ew bi kî re dikir. Yani werhasilî bi vî şeklê hanêkê hesab jê dipirsin. Tê mubeyinen ezaba alî Firewne fil berzex, di berzexê de ezabê alê Firewn Xwedê beyan kiriye, ev jî qiyasek e. Yanî her wexta di heqê wan de viya sabit e demekî heye. Ve haqa bi alî Firewne sû'ul ezab, ezabê neqenc, ezabê nebaş tê serê alê Firewn. En naru yu'radûne aleyha guduwe ve eşiya, agir sibe û êvara Xwedê wan erzî agir dike. Ve yewme teqûmus-saetu, ema gava qiyamet îdî radibe, edxîlû ale fir'ewne eşeddel ezab, alê fir'ewn biqine en ezabê zehmet. En eşeddê ezaba, en yanî zehmettirînê ê ezaba wî bêxine wa bêxine wirê. Ha ev ya ku dibê ve yewme roja qiyametê wa bêxin en ezabê Bi şiddet a ev ya ti de fêm kirin ku ev ezabê dî ku ku erzî ewkê dibin, agir dibin, sibe û êvar e, ev demekî berî qiyametê ye, berî ku însan hene ber heşrê, berî qiyamet rabe, ev ya deme ezabê qebrê ku navê wê ezabê berzexê ye. A ev ayeta hanê ket wê ayet e û açi ayet jî vekiriye, zahir e, tiştekî wisa tê de ewk tine ne mewzûê ku însan karibe yorum bike, îştîhad bike felan bike. Ji ber vê nakê ev ayet îsbate dide îsbatkirin ku ezabê qebrê heye, wexta ezab hebe nimet jî heye tabî. Di wê nuqtê de jî zaten hedîs jî zehf in. Fehum yu'radûne ala nari guduwe ve eşiya têne erzkirin li ser agir sibe û êvara qeble qiyamê saetî berî ku qiyamet rabe ve hada huwel berzex navê vê jî berzex e. Îdî Tabî qiyamu saetî geybun iste'therallahu bi ilmihi felem yettali aleyh eheden ema qiyamet wê kengî rabe ev ya tedî tiştekî veşariye Xwedê ji pêxember re tedî xelqê jê pirsiye hineka gotine yeselûneke anis saetî behsa suala qiyametê ji te dikin eyana mursaha wê kengî qiyamet rabe qul innema ilmuha inde rabbî bê ilmê wê li ba Xwedê ye li ba Rabbê min e la yucellîha li weqtiha illa hu ji wî pê ve kes nizane. Ji kesî re zahir nekiriye, Thequlet fis semawati wel ardî la te'tîkum illa bagte, ev ezabê hanê yanî ev qiyamet wê fuc'î were yanî serê insana, insan wê ne di hêviyê de be were. Werhasilî mirina insan ezabê şex yanî mirina insan qiyameta şexsê wî ye. Wexta ku însan mir qiyameta şexsî wî artık ji dinyayê bar dike diçe ew dibe. Qiyamet ku dibêjin ew ya qiyamet sona umrê dinyayê ye. Ev heyata dinyayê ku heyata îmtîhanê ye paşiya umrê dinyayê ye. Yana paşiya umrê însan ecelê wî ye. Gava ecelê wî hat mir paşiya umrê wî hat îmtîhan îdî radibe însan artık qenc be wê here ser qenciya xwe xerab be wê here ser xerabiya xwe. Û yanî bilxase te dî însanek eger bi îman here huzûra Xwedê Teala, belkî bi hinek şekla xêr û xêrata filan e, belkî bi hinek şekla bê efûkirinê. Ema belê wexta ku xerab û kafir olarak yanî bi kufrê here huzûra Xwedê Teala bimire, yanî rihê xwe bi kafirî bide, a ew însanê hanêkê di bi ti şefaeta kesî jî bi ti xêr û xêrat û filan jî jê re qebûl nabin. Û poşmanî jî jê re tine mala bavî mîrat bû çû. Yanî ti yani îhtîmala ku rojekî ew ji ezabê Xwedê derkeve ya bê efûkirin ew ewka wî tine ye. Ji ber wê lazim em hay ji xwe hebin, em bi kafir neçine huzûra Xwedê Teala. Em welew em bi îman ku em herin, em vê duayê ji Xwedê Teala bikin, daîmî em ser wê dîqat bikin. Guneh ne me hebin jî Xwedê Teala efû dike. Lê belê wexta ku Ji bo ku em nekevine kufrê de lazim em xwe ji guneha jî muhafaza bikin, lewra her gunehekî ku meriv li serê bidomîne ew ya derîkî ji deriyê kufrê ye piyo piyo meriv dibe kufrê. Tê seviyekî ku artiq meriv îdî wa guneha meşrû dibîne, îdî meriv neûzûbillah ji îmanê derdikeve dibe kafir. A vî şeklê hanêkê yanî Xwedê Teala me muhafaza bike hem ji ezabê qebrê hem ji ezabê axiretê. Xwedê Teala me ji guneh û bêemriya xwe jî muhafaza bike, me bi îman be huzûra xwe û ev li vir bernama me qediya û wesselamu aleykum ve rahmetullahi berekatuhu û emanetê Xwedê bin heta bernameke nû.